Li gorî medyaya Tirkiyê di civîna îro ya Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê de alozî derketine. Endamên DEM Partiyê ji bo demekê, ji bo kurtedemekê ji civînê derketine. Di civîna yazdan ya Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê de ku bi serokatiya Serokê Parlamentoya Tirkiyê Numan Kurtulmuş civiya, alozî derketin. Li gorî zanyariyan alozî ji ber gotinên Serokê Komeleya Tevgera Tedrîsa Îslamî Mehmet Bekîr Şîmşek derketine. DEM Partiyê jî û MHP jî nerazîbûn li hemberî gotinên wî nîşan dane. Fetî Yildiz cîgirê Serokê MHP jê re gotiye, Me tu neaniye vir ji bo ku tu sivkatiyê bi dewletê bikî. DEM Partî jî di heman demê de ji ber gotinên Bekîr Şîmşek yên di derbarê PKK û Tevgera Kurdî de aciz bûne, ji bo kurtedemekê ji civînê derketine û piştre careke din li civînê vegeriyane. Ev yek ji aliyê berdevka DEM Partiyê Ayşegül Dogan ve ji bo Rûdawê hate piştrastkirin ku endamê DEM Partiyê careke din vegeriyane civîna komîsyonê.